Ji demê Marlîn Zekeriya zarok bû, wê gelekî ji futbolê hez dikir. Ev keça 21 salî malbata xwe li Sûdana Başûr hişt û çû Xertûm, paytexta Sûdanê, da ku tevlî tîma jinan ya Lîga Futbolê be. كنت بلعب في Min li Zankoya Behr el Ghazal dilîst. Pêştir ez hatime Xertûm û tevlî tîma Ettehaddî bûm. Di bin çavdêriya rahêner Sara Edward. Berî ku Lîga Futbolê dest pê bike, min pirsgirêka xwendinê hebû. Lewma ez rawestiyam û ji tîma Ettehaddî çûm bo tîma Koring. Piştî 30 salan ji astengiyan, Lîga Futbolê ya Jinan bi sponseriya Wezareta Genc û Werzişa Sûdanê hat damezrandin. Lê dîsan ev jin rastî gelek zehmetiyan tên. Marlîn dibêje, xelk gotinên xirab jê re didin, demê ew cilê rahênanê dike ber xwe. من الصعوبات دائما بتواجهني. Yek ji zehmetên ez lê rahatîm ew bû ku ez gelek hez cil û bergên futbolê dikim. Demê ez diçim rahênanê, ez wan cilkan dikem ber xwe. Lê nêrînên xelkî li ser min pir nedixweş bûn. Her dem wan dipirsî, gelo ez kiçim yan kur, çima ez van cilan dikem ber xwe? Çima ez wek kura me? Wan her wisa digot, eger mêrên Sûdanî nakarin bi futbolê serkevin, jin nakarin tiştekî bikin. Rexnegirên Lîga Futbolê ya Jinan li ser medya civakî gelekî çalak in. Şirovekar dibêjin ku hikûmeta berê ya Omer el-Beşîr ya Îslamî gelek karîgerî li ser van rexnegiran heye, demê tê ser babeta binpêkirina mafê jinan. Dema rejîma berê di desthilatê de bû, wan jin dikirin armanc bi yasayên corewcor û wan vedigerandin malên wan. Ez vî tiştî pir şaş dibînim û divê em vê çandê biguherînin. Ji tirsa êrîşan û tundûtûjiyê, polîs li hemû lîskan amade ne. Lê ta niha hemû lîskin wan bê pirsgirêk derbas bûne. Me çaverê dikir ku jin û zelam amade yariyê bin. Lê ew çêbû û her tiştek bi başî pirêve çû. Em hêvî dikin tîmeka niştimanî pêk bînin da nûnerayetiya Sûdanê li ser astê cîhanê bike. Marlîn dibêje, dayika wê piştgiriya xewna wê kir û hişt babê wê jî bi vê yekê razî be berî ku ew biçe Xertûm. Ew bi hêvî ye ku xelk nerînin xwe derbarê vê babetê biguherin û wek ew dibêje, Sûdaneka nû ava bikin.